Grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve dibin pêkirinên xwe de berdewam in, ya herî dawî jî hejmarek ji welatiyên serêkaniyê girtin. Jêdereke xwecehî ji Radyoya Rêbas re ragihand ku grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve 10 sivîl ji serêkaniyê ku nexwestibûn mal û milkên xwe bi cî bihêlin, girtin, bê ku sedema girtina wan bidin diyarkirin û wan bo ciheke nediyar birin. Berîdemekî jî Rewandgeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihand ku grûpên çekdar li gundê Bab el Xêr û Cantemir li gundewarê serêkaniyê alavên Çandiniyê û hejmarek ji alavên din dizîn. Li gorî Rewandgeha Navbûrî ku wan alavan li gundê Mirîkis difroşin. Herwiha û di 12 vê mehê de jî Rewandgeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihand ku grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve hejmarek ji dûkanên bazirganî li gundê Eşbe li gundewarê serêkaniyê dizîn. Herwiha li bajarê Girêspî jî otomobîleke kirê dizîn. Jênehê Cotmeha Bûrî ve wateya ji dema ku Tirkiye dest bi operasyona xwe ya leşkerî li ser deverên Rojavayê Kurdistanê kiriye, bi sedê hezaran ji welatiyên deverê derbider û penaber bûn. Ji helîkopterhan bûne qurbanî. Niha jî mal û milkên welatiyên deverê didizin û eger welatiyên deverê biryar dabin ku di malên xwe de bimînin, ji alî grûpên çekdar tên girtin. Êdî helbijartina birêvebirina jiyanê li cem welatiyên deverê zehmet bûye. Yan jê welê dibistanan bimînin, yan jê eger di malên xwe de bimînin, wê rastî bin pêkirinan werin.